Beleden baş de maça Ahmet Spor Bursa Spor'da ji ber ku alayên Kurdistanê hatibûn bilendkirin û duruşma bijî Kurdistan hatibû berskirin. Her wa tîşortên Jîna Emînî û Qazî Mihemed hatibûne li xwe kirin. Li ser vê yekê Rojava Tirkiye û Bakur serobûnov bû. Pênc kes hatibûne desteserkirin ji ber ku alên Kurdistanê derxistine. Ew her pênc kes jî îro derxistin pêşberî dadgeha Amedê û serbest hatin berdan bi şertê kontrola edilî û bi şertê ku qedexeya derketina derveyê Tirkiye li ser wan bê sepandin. Yek ji wan jî Mustafa çi bike ku? Konuk. Mustafa Konuk yek ji wan kesa bû ku hatibû desteserkirin. Ji we çi pirsîn ve çi bersiv da? Ji me re gotin we ew tişortê ku welxwe kiribû rengê örgüta terorê ne û sembolê örgüta terorê ne me jî goda sembola wêneya keçika me ku hatibû qetilkirin Jîna Amînî bû û keçika me Kurd bi neheqî û bu aleyekî wehşetê hatibû qetilkirin ji ber wê ji bo em bînin ziman em xwe nîşan bitin bi awayekî bîne rojevê me jî wa tişort welxwe kiribû û avê dî jî me ala Kurdistanê erê me bilind kir û me her wekî her kesî got bijî Kurdistan ne em tenê bûn jî piştî me got jî 10,000 kes pê derebûn ewan jî hemû destekê dane me hemû ev hevû didire got bijî Kurdistan nava stadê de piştî wî jê me hatin girtin dotra rojê telefonê me kirin gotin divê tu werî mehkemê ez rabûm çûm şevek em bin çav deman îrol mehkemê jî eyn pisaj me kirin dadgehê de dizem aynı bersivadan me got ala Kurdistan bo me ne suce ne tiştekî ku suc be em Kurdin Kurdistanî ne navê welatê me Kurdistanê ala me jî ev e me ala xwe daleqandiye tiştekê ku em vî de suç dibînin tin heye Ji bo we tu tadeyekî li we kirin dibin çav? tu tadeyî tune bû bes bin çav bûn tişkî nexweş ew qas Vê pirsim li bendê bûye ku piştî ku te ala Kurdistanê bilind kir tu bêyî desteserkirin bin çav kirin? Belê em li bendê bûn li wir çünkü nava stadê de asayîş xwest me bigire li wir jî millet em li me ew dorpêç kirin dorpêç kirin millet xwedî derket ew sêyirciyê dîn nava wê qelebalixê de ew nekirin qeweta wan negeşt me bigirin dor wî de hinek polîsa şandin wê arê de em jî nava qelebalixê de derket çûne mala xwe rastî dotra rojê wekî min gotî telefonê me kirin em hatin tiştekî ku em veşêrin tune me tiştekî qedexe nekiriye me ji boî keçika me hatiye qetilkirin me xwestiye em tiştek diyarî bikin wê meselê diyarî bikin derekê wisa de haw Zor spas. spas Derbasî me mala. sağ ol. Mustafa Konuk bû ev yek ji wan kesek ku serbest hat tîberdan çünkü pênc kes hatibûne desteserkirin ev jî yek ji wan kes bu her pênc jî serbest hatin berdan yani li gorî ku parêzer jî dibêjin dibên tiştekî ku suç bê qebûlkirin tune alaya Kurdistanê alakê fermiye û duruşmên bijî Kurdistan jî di çarçoveya azadiya derbirînê de ye ji ber vê yekê nikarin tu cezayekê li ser wan bê ferskirin.